Ta êvarekê zivirît. Min ev şeve divê ji dil bigirîm. Bigirîm bo her tiştê çûyî, bo her tiştê nehatî. Bigirîm bo her tiştê min ji dest dayî û her tiştê bi dest min nekeftî. Kî çê di ber zebûna mirovekî de neket girî, mirovek ku li êvarekê de zivirît. Da bermayîkên giriyên min kete danga rojê de û da ava ket. Kesek bi jevanan jî ji mirovan cuda. Ew ku diaxift hemî bêdeng dibûn. Ez bêdeng dibûm. Min hizir di qaremaniyên wî de dikir, çawa bi diyalogên kurd reh li min va jî dikir. Di gewriya min de diçû xwar, dilê min dikeft. Erê ev e jî hunerek e. Huner ew rîtim bû ya te pê gotî dê êvarekê zivirim. Dizanî çend êvar di naxê min de ava bûn? Ji bîr nekey min êvariyek ya li te. Bila carekê postê xwe vekem û êvariyek tê de hebît. Carek were, ti nê were, xem naket ku çi dem bît. Carek were, ti nê were.